Lazim e bo miletê bêjî. Emrê min nêzîkî 71 salê ye. Belê. Emir dirêj be înşallah. Bijît. Eve şevekê li va şeva de 1984 84. e. Belê. Şeva çendê ye? Şeva 14 ye, heyva 2. Heyva 2. Belê. Eve me stran gotin du saeta min ê berwarî got û emrê min mezin e jî. Û tu şê du saet jî bêjî. Du saet jî ez bêjim ne nakevin. Arara tu çi? Ew çi ye? Ji quwetê ye û ji dilê xweş e jî. Da nebêje nek pîr bû. Pîrbîn nîne. Allah xeberî ye. Mirov porê ya bin pîr nabî. Medresa Kurdî ne medresa Kurdî. Bicî. Bijî ba. Ya ben rast e. Me gelekî zehmet xelkê vedîtiye û. Kes lazim e biçite medresê taban. Erê. Erê wallah. Em vê şevîrî ji gib dimayê înîn. Em bêjin înşallah Xwedê Pêxember dê ji me hema razî bît. Dê me heta azad ket. Wan bimrîn serîmanê Xwedê ji me razî bîtin. Çi kesê me bînî jî lomeyê me neket. Yê me bînît ku em ê taxivîn wisa ku axivte te me carekê hey haya dinyaya piştî mirina me jî gerdana wî aza nebît yê nebêjît rehme lê gerdana wî azê bêjît rehmetê Xwedê lê bin. Te zanî? Dengên dinê bî. Ev qeşî were. Her bijî pîrozî bit. Kerîm e kurê min. Ev jî Mustafa ye biraderê min. Erê wallah. Ev jî Sara Amediye çavê min. Bijî. Bijî bijî bijî. Mana Hala ev jî bavê Şekîr e. Stranbêj. Mahmud eva. Dengên dinê bî. 20 sal e Mahmud jî gel me. Mahmud jî birayê me ye. Erê wallah. Birayekî ezîz e. Mana bijî. Ev Tahsîn e xorzayê min. Were Hesen destê mavê xwe were. Hemî ev qis ew dî Ela Husênê de. Maçî ke. Aferin. Ev muallîmê Husên e, kurê min e. Xwedê bil. Birazan Ebû Kerîm ye. Kirîvê min e jî. Erê kirîvkê wî ye jî mamê wî rastî ye. Ez bavê hemiya me. Erê wallah. Madem ez şava mextirim. Tu bavê me Hemî çi Werîne Mustafayê delal. Çavê min bî. Me jî te'b hewara dîtiye heta hûn kêr me bêne. Bîne xweş dibî em gele memnûnîn. Ji we jî berê xwe didene me û guhê xwe didene me. Em dê bi dimahê înîn û hîn bimînin bi xêr hemû sala bi selamet û bi keyf û dilê xweş înşallah serkeftin bo miletê me bîtin û em her bijîn pêk ve bi xweşî bi keyf û seyran û bi dilê xweş li ser îmanê û bimînin bi xêr bi xatira hewa.